Belê temaşevan hêja her li ser mijara teqîna Qamişlo em ê biçin Qamişlo li gel nivîskar Mihemed Ebdê. Mamoste Mihemed dema te baş bi. Dem baş. Mamoste Mihemed tu wekû nivîskarek xwendina te ji vê teqîna Qamişlo re çi ye? Destpêkê re silav û rêz ji bo hemû temaşevanên Ark TV. Her wiha sersaxî ji malbatên pekrewana re û saxlemî ji birîndara re. Bêguman bûyerek wisa mezin ne cara pêşî ye di Qamişlo de dibe, ev cara cara di duwa û sisiya û bi dehê teqîna wisa hatine kirin. Bêguman dema dijminek wisa wek hovane weke weke DAIŞ wê kiryarê wên xerab jûro meztir bin. Ew jî alavên xwe ê pêkanînê di meselê mayînkirinê de û meselê teqîniyê de ew jî hêdî hêdî ew jî alavên xwe hêdî hêdî bi şêweyek dî pêk tînin. Destpêkê de bi kesên ê xweteqîner bûn, dûvre bûne bi seyara bi vana, niha bûne balhirgirên herî mezin. Wek xwendina min jê re divê bêhtir hişyariya miletê Kurd bi tevahî hebe ser van mesela. Ya di dûa ya herî mezin ya ku xerab demografiya hatiye guhertin di hundirê Qamişlo de ew divê divê tiştek sereke ku ev bûyerin wisa pêk tên ji ber ku piraniya wan îro mêz em binerin bêhtirî wan serê 70% kesên biyanî ji derve ne ew in divê sedebek ku kesên cihin wisa didine wan ku karîbin derbas bibin vê xaka me bi nav şar û cadeyên me ku karîn bûyerin wisa biqewmin. Belê mamoste Mihemed bi xwe jî til Qamişlo dimîne. Çawa ew barhilgir karîbû derbasî taxa Xerbî bibe di demekê de ku derbaskirina barhilgiran di nava bajêr de qedexe ye? Bêguman ev cihê pirsê ye. Yanî barhilgirên ku derbas dibin li ji aliyê rêveberiyê ve tên sekinandin li Mebrûka vala dikin heta ta watînin ji bo bûyerin wisa nebin yanî. Ev jî divê cihê pirsê û cihê sekinê ku bisekinin ev jî wateyekê de ew wateya ku ew hêzên hundirê Qamişlo ji aliyê heger em bêjin ji aliyê asayîşê ve be ya ji aliyê kesên ku parastina aliyê aliyê heger em bêjin hewaciza ya rêbenda ve ew kesê hanakê bêguman wê hatibûn xirxkirin heta ku karîbin bûyerek wisa Balhirgirek wisa mezin di Bronîro di cadeyek wisa de bimeşe û karibe bigihê cihê xwe, hedefê xwe, armanca xwe sed sedî pêk bîne. Ev jî cihê pirsê ye. Ev pirsa hinakê em dikarin ji rêveberiyê bikin. Kesên ku îro ew ew erkên xweparastinê li ser milê wa ye, em dikarin ji wan re bêjin bê ev çawa derbas bûye. Bi vî şêweyê derbas bûye ew na pirs ber ji wan re bê û bersiv bimînê ji kesên temaşevan re. Belê mamoste Mihemed li gorî nerîna te kî berpirs e ber vê teqînê de? Doman gorî yaseyên navdewletî heger em pîvan wisa bin kesên desthilatdar ê ku xwe dibînin desthilatdar ku karîbin erkên xweparastinê ew berpirsê pêşî ne di vê bûyerê de. Ya di dûa heger em bêjin berpirsê di dûa rejêm bê, rejêm bêguman ew îro dijminek e, îro wek tiştek kesek mayînkirî be wê heta jê were wê karî bê wê ev bûyerin wisa pêk bînê yanî distê dijî rejîmê jî tê de heye lê rejêm tiştê ku bixwaze karî bê bike wê bike lê em pirsa pêşî wek bersiv berpirsê pêşî ew rêveberî ye ya ku parastina vî cihê Qamişlo heger çi bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê bin ew ew berpirsyar in di ber de. Belê mamoste Mihemed wek ku nûçeyê me cî hat PYD dest daniye li ser dermanên ku ji Herêma Kurdistanê ji bo Rojavayê Kurdistanê hatibû şandin li Dêrikê dest daniye ser. Her wiha rê nade tu birîndaran ku bê veguhestin ji bo Herêma Kurdistanê û dibêjin pêwîstiya me bi tu dermanî û tu alîkariyî tune ye. Xwendina te ji vê yekê re çi ye? Ev bêguman ne cara pêşî ye PYD û rêveberî heger em bêjin kiryarên wisa dike. Beriya niha teqîna Qamişlo bûyerin Qamişlo qewimîn beriya demekê dîse ew rê girt li ber kes nexweşan ku herin Herêma Kurdistanê heger em bêjin birîndarê heger ê mesela bûyera Amûdê de bin çi bûyerin wisa bin ev ne cara pêşiyê yanî va kiryar wisa dikin. Hêviya me ji wa ku bi şêweyekî aqilane bi şêweyekî dî Ku karibin nêzîkî va mesela bibin ji ber ku berî her kesî miletê me bi hewceyê va alîkariye ye. Heger Serok Mesûd, Serok Mesûd Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê va pêdiviyên nexweşiyan dişîne, bêguman milet ji ber ku pêwist e hêviya me ji wa ku karibin bigihînin va pêdiviya bigihînin nexweşxane û kesên bi hacetî hacetî heger em bêjin dermana bin ya bi hacetî îlacê bin. Ku herin Kurdistanê cihê xwe bibînin û baş vegerin di demek nêz de vegerin nav miletê xwe, nav gelê xwe. Belê Mamoste Mihemed li ser torên civakî çalakvan dibêjin rexneya li PYD'ê dikin û dibêjin divê PYD lêvegereke giştî derbarî siyaseta xwe, derbarî girêdanên xwe çêke. Tu ser vê yekê çi dibêje? Çi ji PYD'ê tê xwestin? Bêguman em bi hacetî wek em bînin ziman, em bi hacetî ku em ji bo bûyerin wisa neqewmin, em berî her tiştî ku mala kurdî lev vegere, partiyên siyasî ku lev vegerin ku karîbin bûyerin wisa neqewmin. Ji ber ku bi rastî tiştê heta îro bûye ne hindik in. Yanî îro wek mînak Başûrê Kurdistanê di bera di berekê de ye meselê DAIŞ'ê de. Îro ev jî îro ev jî di berekê de ne di bi aliyê ku şerê me bi DAIŞ'ê re, ji ber ku DAIŞ wê biro biro wê hêza xwe xurttir bike, wê karîbe teqînên nû xirabtir jî bîne serê miletê Kurd di nav sivîla de, di nav em bêjin di nav çekdara de. Ji bo vê yekê em pêwistî pêwistî yekrêziya gelê Kurd in. Em pêwistî hêzên ku ku karîbe berevaniyê bike. Em pêwistî miletê Kurd tevahî ne. Em pêwistî nivîskaran e, pêwistî çalakvanan e, em pêwistî her kesekî ku karîbe erkên xweparêziyê ku li ser milînakê hebe, em bi hacetî her kesî ne. Em bi hacetî miletê xwe bi tevahî ne ku bibin çavdêr ji bo ku em karîbin vî miletê hanakê bipirzin, ne biparêzin, ne tenê tevgera siyasî. Em bi hacetî her çalakvanekî ne, her malbatekê ne, bi hacetî her malekê ne, bi hacetî her dikanekê ne, bi hacetî teva ne ku bike em bibin yek dest, ku em karîbin tev hemî bi hev re bibin çavdêr ji bo bûyerin wisa dî nexewmin ji ber ku bûyer vê carê gelekî mezin bû. Ez bêguman ez bi hêvî me ku bûyerin wisa neqedin, dî neqewmin lê heger rewşa me bi vî rengî be, Wê bûyerin wisa xerabtir û mestir wê were serê gelê me. Belê Mamoste Mihemed, çekdarên PYD'ê, Partiya PYD'ê ciwanan ji bo leşkeriya neçarî digirin, dibin buhaneya erkê xweparastinê û tevî wilo jî teqîn rû didin, xelk nayên parastin. Baş e ev erkê xweparastinê li kwî derê ye? Erkê xweparastinê ew gerek wek gorî yasa gerek esayîş erkê xweparastinê ser esayîşa ye yanî ev yek. Ya di dua heger em bêjin di do li ew kesên rêbendên godanî ne bi rastî em muxtan bipirsin ew rêbendên destpêka ku dikevin bajar de rêbendin baş heger bi teknîkî di aliyê kamîra de di aliyê kesên ku li ser wanakê baş xurt in. Tevlî wisa jî bûyer diqewimin, lê ev na girêdaye bi aîdê esayîşê ve. Esayîş divê gokarî bi çarekê ji war bênê, jûlo şiyartir bin, jûlo bêhtir bêhtir gokarî bin biparêzin ji ber ne tenê ew kesê ku niha wek em dibînin ne tenê însan têne pejirandin ya seyare, lê ew DAIŞ'î jî wek destpêkê de me got alavên xwe ew jî hêdî hêdî pêk tîne, ew bêhtir ku em karîbin Ji hundirê Qamişlo em bêhtir karîbin, bêhtir çavvekirî bin, miletê bi tevayî jî ne bes hema tenê esayîş, lê em tev de jî, lê barê herî mezin di em karîbin bêjin di stûyê esayîşa de ye ku karîbin ew bûyerin wisa dî nexwin. Belê, gelekî spas berêz Mihemed Ebdê, nivîskar tu ji Qamişlo li gel me bû li ser şiroveyên te.